To the Kurdish program on Radio 2000 FM. Guhdarên birêzan berdewam li pêşkêşkirinî bernama Kurdî ji Radya 2000 FM. Siyasetmedarî Kurd birêz Bediya Şirdo Kurdekî Rojava ji bajarê Kobanê ye û ew ji ber rewşa xerab li Sûriyê li bajarê Urfa li Tirkiye dijî. Birêz Bediya Şirdo bi salên dûr û dirêj nav kar û barê siyasî û civakî ya Kurdan de kar dikir, mirovekî niştimanperwer û welatparêz e û ew niha ji bajarê Urfa tevmeye li ser xeta telefonê. Kekê jiyan Bediya Şirdo em zor û zor kêfxweş in li paş van salên dûr û dirêj carekî din tev hev biaxafin. Spas bo dem û beşdariya te li vê pevîna tev Radya 2000 FM beşî Kurdî li Sydney Australya. Ez jî gelek kêfxweş bûm bi vê beşdariya we yanî hûn sax bin. Gelek spas ji te re û ji sesyona Australya re ku li we wiha mecala da min ku ez bi re deng kim. Ser çavê min, ser serê min hûn hemû Kurdên Kurdistanê û Kurdên li welatan gîlerê ser serê min. Gelek spas KK Bedî. Em niha wekî zanî bîtirî du sal nîv li ser şoreş û serhildana gelê Sûriyê berdewam e. Ji encam de nîvî Sûriyê wêran bûye, bi milyonan koçber û penaber in, bi milyonan bê mal û şûn in. Gelo têbînên te li ser rewşa Sûriyê çi ye? Ta kengê ev rewşa xerab û malwêranî bi vî hawî wê berdewam be? Wele rewşek zeviyê kêçbûna xwe zor e yanî rewşeke Pir zor e li ser miletê me olay vebû û kilîtkirin jî pir zor e gelek zor e yanî û em jî gelek vêşir e yanî milet kî muhacir bî kî derketî li welatan e li deran e li Tirkiyê li Iraqê ye li Kurdistana Iraqê ye li Urdunê ye li Libnanê ye li Ewropayê yanî Mesela serî û kilît nabe jê re yanî gelek zor e û gelek teqma kede va mesela zanîst û gelek pêçitî hene gelek xwestin jê re bêxwestine dibî yanî ji vê awî yanî dibî ku em em Kurd roleke xweşik tê ve binîzin çiku îro va fisenda hatiye fisendek sed salî va fisenda belkî nê yanî bikem kanibin ew heqê me ew mafê me ku hûn dayî dest me girtî em wî mafê xwe ji miletê xwe re bistînin yanî. Bêguman zor kes li wê bawerê de ne ku pêwîst e Kurd di vê firsenda zêrîn ji dest xwe bernadin, lê wekî zanî ji her beşekî dengek heye, partiyên Kurdan ji hev parçe ne, helwêsta wan ne yek e, dabeş in. Pêwîst e partiyên Kurd li Rojava li vê firsenda hîron zêrîn çi bikin? Walla di qedera Kurdan de ku no partiyê Kurdan ne li mistewayî rolê bin yanî Di qedera me Kurdan de yanî ev partî Kurdan wextê doza Kurdan germ dibe, germ dibe, germ dibe, germ dikelê ku dikê faydekê bide ew partena yan di xew de ne yan di riya şaş de ne yanî ez bawer ez bang dikim ji ji miletê me re û ji qiyadiyê me re ku nova firsendeke ji Kurdan re hatî Vê firsendê bi zanabûn û bi siyaset danî pê pê ve herin danîştûnî çi ku careke din val me ve nagere yanî îro di xet li ser seha Kurdistanê hene xetekê ew xeta gelek îdeolojî yanî ew îdeolojiya xwe Tişkî me teng dike ye û xetek jî hê di xewdê raketî. Ew xeta ane kevin, ew partiyên me kevin zaniştûnî kî behs diketin em kê wehdê çêkine û em kê yeketî çêkine, em kê heve yek bine û wextê derbas dike, wextê derbas dike, wextê derbas dike yanî pême xwe ew xetê îdeolojî ji xwe re şeviro mêrkan dişixulîne. Bes ew şixulî wan a yek xerez jê çêdibine, yek şaşî jê çêdibine. Ew şaşiya dûrbûnê me ji wê xetê re, em ne teva wê xetê ne, belkî ku ew şaşiya tişkî zêde dibe yanî ku em em û wana Ev hed xeta ne xetê demokratî û xeta hene em bêjin bi nê bikin la hizba PYDê ew hizba em li hev bikin em bi hev digihên em siyaseteke tek ku ne stratejiyeke tek bê em nikanin ti faydeyê li vî miletê xwe bikin. Lazim e em bi wana îtiraf bikin ew bi me îtiraf bikin. Fîrewna hene divê em wan qebûl bikin, ew me me qebûl bikin. Heta me ev qebûl nekin em nikarin ti faydeyê ji vî miletî xwe re bikin. Em dikevine xizmeta dijminî yê miletî xwe. A a ku qenaeta min e ku hetanî yeketî çênebe, hetanî yek yeketiya mewqif çênebe, mewqif ne yek bê, ne şerta hizb yek bin, bila 100 hizb hebe. Bes divê mewqifî Kurdan yek bê. Îro Cinêv di di pêş me ba Cinêva bila li me ji me re nebe Lozan. Îro ku em ne negihiştine qenaetekî ku no heqî me divê ku em cî bi yekbûn têkevin. Em ê dîsa miletî xwe bêşînin. Em ê dîsa xesareke mezin bikin. Ser salî din wê ecyalê Kurdan, ecyalê miletî Kurd, xortê Kurd ê ku ser salî di werin wê lehna li me bî werne. Yeketî, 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 dermanê me yeketî, derdê me parçe bûye. Rica min heye Ano partiyê Kurdan gî mewqifê xwe biyekin û her kes ji hev re tenazilê bikin ji bo miletê xwe, ji bo welatê xwe, ji bo mafê vî miletî ku 100 sal e qorneke em şo pêş kevine, miletê me şo pêş kevine me bi hezaran, bi hezaran, bi milyonan me însan dan ji bo vî mafî îro firsendek hatiye belkî em karibin vî mafê xwe bisînin. Va mafa jî dermanê xwe yeketî ne yeketî vê tiştekî bawer mekin ku em karibin bikin faydê miletî bikin. Sal Mustafa. Baş e keke Bedîa pirsyara min e dawîn na wekî zanî konferansa Cinêfa Duwem nêzik maye tu çi hêvî dikî ji vê konferansê tu bêjî kêşeya Sûriyê çareser bibe rast Beşar dest ji desthilatiyê berde te her wiha tu pêwîst e Kurd bi çi hawî beşdar bin ji ber ku Kurd niha bi guman e ku bi du sê şandeyan beşdar bin tu çi hêvî dikî ji vê konferansê? Walla Beşar ez va konferansa wêrûnê dûr nêzik belkî tecîd bikin wêrûnê va konferansa parevekirine yanî ku em jî ji wê parevekirine nê hazir bin birê delal em jî wê parevekirine nê hazir bin gelek tiştekî nadê me divê em herin li ser tawlê rûnin bi wefdekî yek tek wefd wefdê Kurdan bê wefdê Kurdistanê bê ew wefda ji xwesteka miletî Kurd bîbê ji can bê em herin li ser tawlê rûnin em heqî xwe bê karî para me eyne ereb dibêjin em dibêjin eyne heq xwe yani em dibêjin ka heqê me kanî em heqî xwe weşanê li ser tawlê bixwazin ê ku heqê me winda kiriye em kê heqî xwe ji wan bisîne Ewropî dibin, Amerîkî dibin, Rûsî dibin, Ereb dibin, kî dibira bê em tiştek ji heqî xwe bitir naxwazin vê heqê jî divê ku em di mutemerê Cinêvê de kongrê Cinêvê de em vê heqê xwe elem bisînin û em nekirin wê milet wê milet lanetê me bîne were divê em haziriya xwe ji re bikin îro firsend e Beşar Esed jî heta ku kanê ji kursiyê xwe peya nabe ê me jî kî ku heqê me me dê divê ku em destê xwe pê bin sar nakevin me de çi ku can cîb me kenyane can em xeber kirine tarîxê veke 100 salî de 200 salî de çi qas şoreşê me hene can em xeber kirine kî ku heqê me me dê tiştekî neyxweş ez kê bêjim me şeytan heqê me me dê em destê xwe pê dine heqê me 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 çend milyon Kurdê bê heq maye bê maf maye yê ku heqê me me dê em destê xwe bidine ji me re far nakê kî cihê me bifiroşin em çi ku berê ku me bifiroşin em heqê xwe bisînin lazim e Kurd jî dîsa ez bêjim li ji kongreyê Cinêvê re yekbûn gerek e ji xebatê re yekbûn gerek e riceke me heye riceke me heye ji Qendîlê û ji Erbîlê ku her teref bi yek bin dextê li ser Kurdê Sûrî bikin Kurdê Sûrî jî bi yek bin riceke min heye û Qendîl û Erbîl va Kurdê Sûrî ji xwe bîr nekin yekbûnê de yardima mekin bîna ku me yardima wan dikin ew jî yardima mekin bîna ku me me rê nekirine ber wana bira ew jî rê nekin ber me bira me re bêje heqê we çi ye hûn çi dixwazin em bi heqê we re ne em wan ji wan dixwazin bes tiştekî din naxwazin ji wana. bûne ku li Kurdistan îro dikê çêbê bira em nêreqetî bin. Kurdistan dikê çêbê bira em nêreqetî bin. Bi hizbiyetê me fikirin, bi meslehê teng me fikirin, bi mafê miletê me bifikirin îro firsende tiştî pir muhim têne xwestin ji Qendîlê û ji Erbîlê îro ku yekbûna Kurdan çêbikin bira Kurd xwe xwe nekin yaxê hev di xelk me neke yaxê hev di xwe bi xwe. Ava rica min e Ustad Mistefa. Siyasetmedarê Kurd Berêz Bedîa Sido gelek spas bo dem û beşdariya te li vê pevînê. Em serkeftin û serfîraziyê bo kar û xebatên te daxwaz dikin. Gelek spas. Saxbî ez ê te spas dikim we gelek spas dikim saxbî selamet bi sodê selamet. Guhdarên birêz we guhdare peyvîna tev siyasetmedarê Kurd Berêz Bediya Şido kir ku ew ji bajarê Urfa li Tirkiye tev me bû li ser xeta telefonê niha jî ê we û stranekî hunermendê dengxweş Mehmûd Ezîz Şakir.